Hosteyê keviran maketên Sûrên Amedê çêkir. Welatî dikarin di nava modela dîwarên Sûrê de bigerin. Hostêk ji sala 1995 virveyê bi karê keviran re mijûl dibe. Hoste berên hajî maketek ên piçûk ên şiklê nava Sûrê de çêkiribû. Li belê niha modela Sûrê ên mezin çêkir û da xîzmeta welatiyan. Armanca xwe jî wisatîne ziman û dibêje dixwaze bila dîroka qedîm bijî. Evî projeyekê nû ye. Ölçeka wî 1,25 25 qat biçûk dibû. Dirêjiya vê ya 6 metre dirêjî, 48 metre firaya vê bû. Nîv metre metrekî zî bilindiya vê bû. Bu 8 nê sala başlamışê vê keviye son burca paşî. Ji vê re cî digerim vê cîkî 7-8 dönüm cî lazım e. Cîkî peyda bikirin vê cîkî sergilemiş bikirana. Zan da benda wê cî me. Hostê 2016 de maketa piçûk di nava 21 sal û 21 rojan de bi dawî kiriye. Hostê ji plîqeya seyareya Amedê bi tesîr bûye û derdorê maketê 21 santimetro, dirêjiya minareya herî bilind jî 21 santimetro çêkiriye. Ez ilkokul mezunuyum. Maketê not pencan da çekir. 20 salî ku 20 rojî sürmüşkir. Çevre 21 metre. En nara dirêj 20 santînî. Kevran tabii çekir. Hem ölçeka wî 25 kat biçûk bîye. Tek yarıya mesela sokak xanî metre mi ölçmüşkir. Metrekî çelmişî 4 milîman kir. 25 katî wî biçûk bîye. Dirêjiya maketa Sûrê 67 metro, bilindbûna wî metroyek 8 metro jî firehiya wî ye. Hostê dibêje di pêşê rojê de cihên dîrokî ên di nava Sûrê de hene jî wê çêbike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.